Bi sedan şêniyên bajarê Qamişlo cenazeyê endamê Hêzên Ewlekariya Hundurîn Mehmûd Derwîş ku di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûbû oxir kirin. Di merasîma oxirkirinê de bi sedan malbat, endamên saziyên sivîl, endamên partiyên Yekîtiya Demokratîk, Tevgera Civaka Demokratîk, Meclisa Malbatên Şehîdan û endamên Hêzên Ewlekariya Hundurîn beşdar bûn. Cenazeyê endamê Hêzên Ewlekariya Hundurîn Mehmûd Derwîş li Goristana Şehîd Delîl Saroxan a bajarê Qamişlo hat veşartin. Di merasîmê de li ser navê Meclisa Malbatên Şehîdan û Kongra Îslama Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundurîn axaftin hatin kirin. Di axaftinan de sersaxî ji malbata şehîd re hate xwestin û paşê nasnameya şehîd hate xwendin. Belê heval hêja niha jî li ser navê. Bala zanibe ku ti carî em dij doza xwe naqerin ku heta ku em em ne şehîdkî tenê bidin û ku bi hezara şehîda û bigê weke ê Cezair melayînê şehîda em ê deynin talî illeh em ê serkevin û em ê azad bibin. Û em cazin ji çi paristinê bê ser me em bikin. Em hevalê Mehmûd Xwînewî li erdê nahêlin. Û em ê bersivê bidin Tirka. Bes di wextê ku em bixwazin ne wextê ku ew bixwazin. Ew ana û me dikişînin ku em bersivê lê vegerîn. Em bersivê ana nikare lê vegerîn. Ji ber ku karê me hîna caz nebûye. Karê me caz bibe em amade ne ji bersiva Tirka re. Ji ber ku Tirk ceban in. Biserahe leno هو مشروع الامە الديمقراطية دائما ما. Dijmin projeya Neteweya Demokratîk li ser xwe weke xeteriyeke dibîne, lewma êrîşî me dike. Yekîtiya pêkhateyên herêmê ji Suryan, Ereb, Kurd û Ermenî êrîşên dagirkeriyê vala derxist. Em ê şopdarên riya şehîda bin, ji ber ku ew rêberên doza me ne. ونحن رح نمشي على خطاهم وان شاء الله نضل نتماسك. Sond dixwin.